Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa textoriya pêxembertî dikin. A ku bi zimanê erebî naskiriye Et-Tib en-Nebewî. Ku di bin sîbera vê pêşketina zanebûn û ilm ku îro dinya têde ye, ev pêşketina textorî û zanebûn û dermanê ku îro di dinyayê de hene, di rex wê de behsa textorîkî muqeddes dikin. Behsa textorîkî pîroz dikin. Ew textoriya ku ser zimanê pêxemberê me Muhammed eleyhi selatu weselam hatiye. Û çiqa însan, dinya, beşeriyet ji aliyê îlmê xwe ve pêş dikevê, ji aliyê textoriya xwe ve pêş dikevê, wilo jî nexweşî nedî têne meydanê. Yanî çiqa zanebûna însana çêdibê ku di aliyê tunduristî de, di aliyê derman de, di aliyê tibbê de pêş kevê, wilo jî nexweşî peyde dibin. Û îro ji we re xuya ye ku nexweşiyên ku îro nav dinyayê de hene, dibê ku di nav kesên berî me de nebû, yanî nav bav û kala de gelek ji van nexweşiye peyde nebûbûn yan jî nas nedikirin. Bo vê yekê em îro behsa wê meselê dikin, ji ber ku îro ev nexweşiya ku îro li dinyayê bela bûwe, ev webaa xetîr, ev nexweşiya ku bûwe musîbet seraserî dinyayê tevayî, ev koronay ku îro gelek kes ezîzê wana ji nav çavê wana bar kirin, ev musîbeta ku îro Nav dinyayê de bela bûwe ji Xwedê Teala dixwazin ku ev belaa hane, ev musîbeta hane ji nav dinyayê bar bike Xwedê Teala şefa xêrê ji hemin nexweş û nesaxa re bişiyênê. Di bin sîbera vê nexweşiyê û vê webaa koronayê de û dibê ku berê jî bi vî rengî bû her carekî ku nexweşîkî wilo giştî dihate serê xelkê û dibê ku di pêşerojê de wextê ku nexweşî nedî werne pişiya xelkê tê meyzekî ku hin kes baz didin bal textoriya pêxemberatî ya ku jê re tê gotin et-tibbê nebewî. Ku hin kes muhibbê Pêxember in eleyhi selatu weselam, hezkirinê sunneta Pêxember in eleyhi selatu weselam, murahenê dikin, zan dikin ku di hedîfê Pêxember de eleyhi selatu weselam yan di Qur'ana pîroz de çareserkirina van nexweşiya heye. Zan dikin netîca hezkirina we ji Qur'ana pîroz re, netîca hezkirina we ji Pêxember re eleyhi selatu weselam, î'tîbar dikin dibê yanî derman û çareserkirina van nexweşiye di hedîfên Pêxember de eleyhi selatu weselam de heye, di Qur'ana pîroz de heye, feqet muhtacî mirovekî muxlis e, muhtacî mirovekî ehlê Xwedê ye, muhtacî mirovekî alim e, Ku karibê wan dermana ji hindir wê Qur'ana pîroz û hedîfên Pêxember eleyhî selatû weselam derxê. Ha îro di dîtinek dî de ez dixwazim ku ji dost û hevala re ev textoriya ku tê bela kirin bi navê textoriya pêxemberatî, et-tibbê nebewî, ku îro Yanî îyadatin vebûne ku îlaca xelkê dikin, wesfa dermanekî ji xelkê re didin, bi wan geya, bi wan tiştên ku di hedîfên Pêxember de eleyhî selatû weselam de hatiye, ku zan dikin ku ew dermanên ku Pêxember eleyhî selatû weselam behsa wa kiriye, di zanna wa de ku ew jî yek ji wan tiştên pêxemberatiya Pêxember bû eleyhî selatû weselam. Mixabin îro hûn dibînin ku li seraserî welatên musulmana merakiz û senterê îlaca ku bi wan gaya çêdibê bêyî ku textorîkî baş cem wan hebê, bêyî ku zanebûnekî baş cem wan hebê. Di esnaê ku mihaziriya vê xelekê jî dikir. Rastî yanî sadmak li min ket, mufaceek min re çêbû. Demê ku min însanek dît, textorek min dît, xwe terîf dikê, xwe dê naskirin, dê bê ez xebîr im bi textoriya texziya Quranî, xebîr bi tibbil exziyel Quraniye. Yanî rastî mirov wextê ku li van tiştan meyze dikê, dibînê ku çawa xelk îstixlala Van tiştên muqeddes dikin, xelk her tim hewl didê ku wan tiştên ku bercewendiyê wa tê de ne, xitma Îslamê, stempila Îslamê lê bikin. Ew tiştê ku bercewendiyê wa tê de ne, cilka Îslamê, perda Îslamê lê bikin ji bo xatirê ku qebûlekê di nav civatê de çêbikin. Îro. Wextê ku ez werim ji we re bêjim aqilê min, zanabûna min dibêjê we ha ev geyayê hana dermanê filan tiştî ye. Dibê ku yanî axlebê we yanî serê 100% dibê ku hûn ji min qebûl nekin. Lê demê ku ez werim ez rabim xitma Îslamê lê bidim, ez xitma Quranê lê bidim, ez xitma Pêxember eleyhî selatû weselam bidim tê bibînê ku nîvê xelkê dana dûv vê çîroka hana. Bêyî ku ew fehs bikin, bêyî ku wê kontrolê bikin ku gelo bibînin ka ev tiştê hana rast e yan ne rast e. Ha ji vir di dîtinek dî de îro em dest pê dikin gelo Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam textorek bû? Yan Pêxemberê me eleyhî selatû weselam Pêxemberê Xwedê Teala bû, mubellix bû ji xelkê re ku riya rastiyê dîn û ol de şanî xelkê bikê. Gelo ew tiştên ku ser zimanên Pêxember eleyhî selatû weselam hatin di hin meselên textoriyê de, di hin meselên tenduristiyê de gelo ew derman ne ji wehyê bûn? Dibê ku di her zemanekî û her mekanekî de meqbûl bin, bêne qebûlkirin, yan jî ewna ne zêdeyî ku merîfet û zanebûna Pêxember bû eleyhî selatû weselam, li gorî civaka ku tê de bû, li gorî bîeta ku tê de bû, şe'nî wî na şe'nê her zanebûnek û her îlmeke pêş dikevê bi pêşketina zeman û mekan de. Demê ku hûn ecele li dîrokê vegerin, hûn ê bibînin ku ev textoriya pêxemberatî, et-tibbê nebewî, ne di ehdê pêxember de eleyhî selatû weselam nas kirî bû, hev mustelehê hane textoriya pêxemberatî, et-tibbê nebewî, di ehdê pêxember de eleyhî selatû weselam nenaskirî bû. Di ehdê sehabiyên pêxember de eleyhî selatû weselam bi temametî jî Kesî ev mustelehê hana nas nedikir. Ev mesela hana yanî ya herî kevn ku mirov karibê bênê ziman di dîrokê de behs dikin ku Îmamê Elî kurê Mûsayê Rîda pirtûkekî wî heye ku hemin axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam ew ê di meselê tunduristiyê de, di meselê dermana de, di meselê nexweşiyê de Kom kirine, Îmamê Elî kurê Mûsayê Rîdaê ku wefat kiriye sala 203 ye ji hicreta Pêxember eleyhîsselatu weselam. Yanî berî vê tarîxê kesî ev qa mesela tibba nebewî nas nedikir. Piştî vê tarîxê hêdî hêdî, Ev mesela hana derbas bûye civaka musulmana û gelek pirtûk jî hatine nivîsandin textoriya di hedîsên pêxember de, textoriya pêxemberatî, demê ku win vegerin di dîrokê de Ebû Bekirê Sunnî ku sala 364 e pirtûkek nivîsandiye bi navê xwe At-Tibbu fil Hedîs, Textorî di hedîsên Pêxember de eleyhî selatû weselam. Ebû Ubeydê Herranî ku sala 369 de wefat kiriye, pirtûkek nivîsandiye navê wê ne At-Tibbi Nebewî. Hêdî hêdî jî ev pirtûkê hana zêde bûne heta ku win bigihîne Îmamê Zehebî sala 748 de ku wefat kiriye, Îbnu Qeyîmê Cewzîye ku sala 751 de wefat kiriye, Îmamê Sexawî ku sala 902 de wefat kiriye, Îmamê Suyûtî ku sala 911 hicrî wefat kiriye, va hemika jî kîtabên nîvisandine di textoriya pêxemberatî yan et-tibbê nebewî yan jî ew eqwalên pêxember eleyhî selatû weselam. Ew axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam di wan meselê tunduristî de, di wan meselên textoriyê de, di wan meselên dermana de kom kirine û ji xelkê re dane diyarkirin. Musîbeta herî mezin demê ku hûn lê meyze bikin ku ev kitêbên hana barek xistine sukra wan hedîsên Pêxember de eleyhî selatû weselam, Zêdeyî barê ku ew axiftin tehemul bikê. Yanî wekî nimûne hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku wextê ku behsa zeytê dikê, zeyta zeytûna. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Kulu zeyte weddehînû bihî feinnehu min şeceretîn mubareke. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Zeyta zeytûna bixwin yan jî zeytê bixwin lefzê hedîsê, zeytê bixwin, laşê xwe jî pê bikin, ji ber ku ji darekî mubarek e. Tê vegerê van pirtûkê ku bi navê Textoriya Pêxemberatî nivîsandine, ku barek xistine sukura hedîsê de, zêdeyî barê ku qebûl dike, tê mezekê nivîsandine. Got zeyta zeytûna laş nerm dike, zeyta zeytûna spîbûna porê kêm dike, tê bibîne got rehetiya wêna ji bo qirikê heye, rehetiya wîna bo zik heye. Yanî gelek ewsafa wê bidine wê zeyta hana got ji tecruba derdora xwe kirine zêdeyî barê got hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam û dibê got ilmê Nû çiqa go pêş bikevê eksê wan nerînê wa bêjê ji ber go wana li gorî civaka xwe gotiye. Pêxember eleyhî selatû weselam di mesaîlê textoriya xwe de mirovekî însan bû, ne bi wehyê diaxivî. Pêxember eleyhî selatû weselam qaîda wî ya herî giring demê go pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Îza exbertukum an şey'in min umûri dunyakum Fe-innema huwel wehy, Eger min behsa tiştekî kir ji umûrê dînê we, Îza exbertukum an şey'in min umûri dînîkum, fe-innema huwel wehy, Eger min behsa meselekê ji we re kir di meselê olê de, di meselê dîn de, fe bi wê meselê bigirin ji ber ku ev mesela hane wehy e. We îza exbertukum bi şey'in min umûri dunyakum, fe-innema ene beşer, We entum e'lemu bi umûri dunyakum û eger min behsa meselekê kir ji va mesailê we ye jiyana we ji mesailê dinya we fe ez beşer im û hûn ji min çêtir di meselê dinya xwe de nas dikin. Ji bo xatirê goyanî mixabin her tim weke sedmekê li xelkê çêdibe weke enû ez dînekî nû ji we re dibêjim weke enû ez gotineke nû ji we re didime meydanê. Ev heme eqwalê ulemayê me yê mu'teber in. Meyze bike, Îmamê Îbnû Hezmê Zahirî, îmamekî gelekî mezin e, di pirtûkeke xwe de navê wê ne El-Îhkam fî Usûlil Ehkam, El-Îhkam fî Usûlil Îhkam, ku te'lîqê dike li ser vê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ya ku niha min anî ziman, Eger min emrê we kir bi tiştekî girêdayî bi meselê ola we ve bê, febiya min bikin di wir de muxalefa min nekin ji ber ku ev na wehy e. Û eger min emrê we kir bi meselekê di dinya we de, fe ez beşer im, dibê ku ez şaş bibim, dibê ku ez rast bêjim, hûn ji min çêtir di meselê xwe zanin. Îmamê Îbnû Hezm di pirtûka xwe de El-Îhkam fî Usûlil Ehkam te'lîqê li ser vê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dike, Dibê nerîna me dibê ku diristtir bê di meselê dunyayê de, nexasim ku meselê dunyayê hêdî hêdî pêş dikevê. Yanî zanabûn ne ku ewa ku li cem Pêxember bû, li cem eshabê Pêxember bû. Çiqa ku zemen derbas bûwe, Mesele pêş ketiye, ev pêşketina ku ilm û zanebûn dikeviyê de gelek cara îsbat dibê ku ew mesela ku bav û kal ser bûn ne rast bû. Fe Îbnû Hezmê Zahirî dibêjê, di meselên dunyayê de dibê ku nerîna me rasttir be ji nerîna Pêxember eleyhî selatû weselam û di ew meselên ku gelekî zanebûna me fayîda me tê de nîne. Lê di meselê dîn de dibê nerîna Pêxember eleyhî selatû weselam wehy e, Gerek em bidine dûv wêne. Îbnû Xeldûn, ew jî alimekî mu'teber e, ê ku sala 880 wefat kiriye. Dibêjê ev textoriya ku li cem ereba bû, Ereb ev vî rengî textoriya xwe nas dikirin. Dibê ew ehadîthê ku li cem pêxember in eleyhisselatu wesselam, ku pêxember eleyhisselatu wesselam behsa hîn dermana dikê, behsa hîn îlacatên nexweşiya dikê, dibê evna ne ji wehya ku ji cem Xwedê Teala hatiye, dibê evna ji wê xîbreta pêxember eleyhisselatu wesselam, ji wê zanebûna pêxember eleyhisselatu wesselam ewa ku ji nav civaka xwe yê ereba standiye, Ji ber ku ereb jî hin textorê wana hebûn û Îbnu Îbnu Xeldûn îşaret dike bal textorekî gelekî meşhûr El-Harîth Îbnu Kilde ku Pêxember eleyhîsselatu weselam gelek cara alîkarî jê dixwestiye. Fe Îbnu Xeldûn ew jî weke vê gotina ku niha ez te re dibêjim, Ew eqwalên Pêxember eleyhîsselatu weselam, ew axiftinên Pêxember eleyhîsselatu weselam di meselê tunduristiyê de, di meselê derman û îlacata de, di meselê textoriyê de dibê evna ne ew wehya ku ji cem Xwedê Teala daketiye gerek em çavgirtî bidne dûv. Dibê ev ji zanebûna Pêxember eleyhîsselatu weselam ewa ku ji civaka xwe girtiye. Alimekî sisiya zbên meziman, Îmamê Welîyullahê Dehlewî, Îmamê Welîyullahê Dehlewî ku sala 1176 ê hicrî wefat kiriye. Ew na axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam wek ku duho me anî ziman, ew jî teqsîm dike. Dibê axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam qismekî wê heye, beşekî wê heye ku wehya ku ji cem Xwedê Teala daketiye, Heqê me nîne em wek musulman muxalefa wê bikin yan jî em î'tîradê lê bikin. Muqabilî ku hin axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam heye ku ji eqlê xwe yî însanî, ji eqlê xwe yî beşerî diaxivê û dibê yek ji wana meselê textoriyê ne. Îmamê Welîyullahê Dehlewî dibê yek ji wan meselên ku Pêxember eleyhî selatû weselam Ji însaniyeta xwe diaxivî, ji beşeriyeta xwe diaxivî, dibê ew gotinên pêxember di meselê textoriyê de ne. Ji bo xatirê ku ji we re bibê delîl, çawa Îbnû Hezmê Zahirî got, çawa Îbnû Xeldûn got, çawa Îmamê Welîyullahê Dehlewî ji we re dibêjê ku ev ehadîsên pêxember eleyhîsselatu weselam ne ji wehyê ne evê di meselê tibbê de, di meselê textoriyê de, Meyze bikin delîlekî dî ku Îmamê Ehmed rîwayet dike ji diya me Aîşe Xwedê Teala jê razî bê. Demê ku Urwe kurê Ebdullah kurê Zubeyr kurê yanî xwişka pêxe diya me Aîşe ye. Esmaa neviyê Hezretê Ebûbekirê Sidîq e. Ji diya me Aîşe re dibêje dibê dayika me ez te namên me ecêmayî demê ku zanebûna te di ilmê Tefsîr û fiqhê de heye. Ji ber got jina Pêxemberî eleyhî selatû weselam û eştenamên me ecêmayî jî demê got tu bi zimanê erebî û helbesta erebî tu gelekî zaneyî. Ji ber got keça Ebû Bekirî fe tu di mala Pêxember de rabûwe û tu di mala Ebû Bekir de rabûwe ne xerîb e ne ecêb e got tu ji dîn fêm bikê û tu ji helbest û zimanê erebî fêm bikê. Lê ez dimênime ecêmayî Çawa tu ji textoriyê fêm dikî? Diya me Aîşa, hedîsa sehîh e û çawa min ha ji we re got Îmamê Ehmed kurê Henbel rîwayet dikê, jê re dibêjê dibê ya Urwa, ev textoriya hana ez fêr bûm demê ku Pêxember eleyhîsselatu weselam nexweş ket taliya emrê xwe, Textorê Ereba dihatin Pêxember eleyhî selatû weselam mualece dikirin, fe ew dermanê ku ji Pêxember re digotin min ez ji ber dikir ji bo xatirê ku ez xizmeta Pêxember eleyhî selatû weselam bikim, fe ez ji wana fêrî textoriyê bûm. Ev na ji we re dibê delîlek ku eger Pêxember eleyhî selatû weselam di meselê tibbê û textoriyê de bi wehyê axivîba, Pêxember eleyhî selatû weselam nediba kira wan textorên ereba û hin ji wana ne musulman bûn. El-Harîth ibn Kilde ji xwe ne musulman bû, mirovekî muşrîk bû. Pêxember eleyhî selatû weselam diba kira wîna ji bo xatirê ku di meselê textoriyê de jê fêr bibê, xizmetekê jê bistênê, îlacekê jê bistênê. Piştî vê navberkê ez ji te re berdewam dikim. Îhya TV Remezana pîroz li hemî temaşevana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30. bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafîî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubara xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Xwişk û birayên hêja nayê înkarkirin ku pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam di hin meselên dermana de axiviye. Nayê înkarkirin ku pêxember aleyhî selatû weselam di hin meselê tibbê û textoriyê de axiviye. Tevlû ku gelek ji wan ehadîthên ku di pirtûkê Ettibbê Nebewî de Têne gotin gelek ji wana ehadîth ne daîf in. Lê tevlû wê jî nayê înkarkirin ku Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam di hin meselê textoriyê de, di hin meselê dermana de, di hin meselê îlacê de axiviye. Axiftinên Pêxember eleyhî selatû weselam di meselê textoriyê de û di meselê derman û îlaca de mirov dikarê teqsîma wa bike li ser du babete yan li ser du beşe. Beşê yekem ku şîret ne pêxemberin eleyhî selatû weselam di meselê textoriya giştî de ku pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabiya dike û emrê me dike ku em xwe derman bikin eger nexweşîk bi me re çêbû yan jî emrê pêxember eleyhî selatû weselam demê ku şîreta li me dike ku em hej siheta xwe hebin. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam di wekî ku şîretê û nesîhetê li me dike, eger nexweşîk me re çêbû, piştî ku em tewekkula xwe li ser Xwedê Teala bikin, em herên dermana bi kar bênin. Çawa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Tedawew îbadallah fe innallahe lem yunzil daen illa we enzele lehu dewa. Gelî îbadê Xwedê Teala xwe derman bikin. Ji ber ku Xwedê Teala çi nexweşî da nexistiye, ile ku himberî wê ne, muqabilî wê ne, Xwedê Teala şîfa û dermanek jî aniye wicûdê. Yan jî nesîhetên Pêxember eleyhî selatû weselam ê bi giştî ku ji me re dibêjê hay ji nefsa xwe hebin, hay ji laşê xwe hebin, hay ji tunduristiya xwe hebin, guh bidina laşê xwe û siheta xwe, wek ku çawa Pêxember eleyhî selatû weselam emrê me dike ku em sîwakê bi kar bênin ji bo xatirê ku em devê xwe, em diranê xwe em paqij bikin. Çawa hedîsa sehîh ku Îmamê Buxarî, Îmamê Muslîm rîwayet dikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Lewla en eşuqqa ala ummetî le amartuhum bis-siwaki inde kulli sala, Ne ji wê zehmetiya ku ez ji ummeta xwe re çêkim, ne wê bargiraniya ku ez ji ummeta xwe re çêbikim, minî emrê wê kiriba ku sîwakê bi kar bênin li dev her limêjekî. Di rîwayeteke dî de dibêjê li dev her destmêjekî. Pêxember eleyhî selatû weselam dixwazê ku mirovê musulman guh bide laşê xwe, guh bide siheta xwe, Guh bide tahareta dev û diranê xwe. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku emrê me bi sîwakê kir, ji ber ku sîwak ew wesîla ku di nav destê Pêxember de hebû. Ji bîr nekin ku Pêxember eleyhî selatû weselam çilo ku Pêxemberê Xwedê Teala bû. Pêxember eleyhî selatû weselam rêberê civaka xwe bû. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam her tim meşgûl bû, her tim fikra wî meşgûl bû bi wî tiştê ku faydekê li civaka wî bike, ew tiştê ku civaka wîna biparêze ji musîbeta, ji nexweşiye, ji ber ku ev wezîfek ji wezîfa wî bû wek ku serokê civaka xwe bû. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku emrê sehabiya kir û îro emrê me jî dike ku em sîwakê bi kar bênin, ne ji ber ku darê sîwakê, darê dara Arakê yan jî rayê Arakê ji ber ku rayê ne muqeddes in, dareke muqeddes e, ha ev dara hana bi taybet ew e ya ku derman tê de ye ji bo devê me û diranê me. Ew îlacek bû yan jî ew wesîlek bû di civata Pêxember de eleyhî selatû weselam de hebû. Di zemenê Pêxember de eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam dît ku ya. Ya herî baş, ya ku bêhtir xizmeta civakê bike ha ev dara sîwakê bû. Lê nayê wê manê ku îro ev macûnê ku îro di nav desta de hene, ev derman û ev mewadê mueqim weke yanî ev mewadê ku di nav van macûna de hene ku wela ewna ne sunneta pêxember in. Ez di wê behweriyê de me eger pêxember eleyhi selatu weselam gihiştba zemanê ku îro em tê de ne, ev macûnê ku îro derketine, Pêxember eleyhi selatu weselam wê ev macûnê ha bi kar anîbe. Nexasim ku îro ev wesaîlê ku destê me de hene bêhtir mueqem in, bêhtir bikteriya û van cerasîma dikujin. Fe ev beşê yekem bû ji axiftinên Pêxember eleyhi selatu weselam demê ku emrê me dikê, şîret û nesaîha li me dikê ku em guh bidine siheta xwe, em hej laşê xwe hebin û eger em nexweş ketin em herin dermana bi kar bênin û evna dermanên beşerî ne ku yanî girêdayî ye bi pêşketina demê de, bi pêşketina aqil de, bi pêşketina zeman de. Himberî wêna beşê duwem di axiftinên Pêxember de eleyhi selatu weselam, demê ku Pêxember eleyhi selatu weselam behsa derman ne bi taybet dikê. Demê ku Pêxember wek nimûne eleyhi selatu weselam Pêxember behsa hîcamê dikê. Hîcama ew yanî qedehên hewayê ku xelk bi kar tênin. Yan jî Pêxember eleyhi selatu weselam wextê ku behsa destava hêştir û deveha dikê. Yan jî wekî ku Pêxember eleyhi selatu weselam behsa xurma dikê, dibê xurma we diparêzin ji jehrê. Ha evna ne axiftina Pêxember eleyhi selatu weselam ku wehî pê daketiye. Yanî Pêxember eleyhi selatu weselam wextê ku emrê me kir yan jî wextê ku Pêxember eleyhi selatu weselam bi xwe jî Hîcame bi kar anî ew qedeh û ku ê hewayê ji ber ku wesîlekî di wê civatê de hebû ne pêxember tenê bi kar tanî heta muşrik û ereba bi giştî bi kar tanî Ebû Cehl û Ebû Leheb jî wan qedehê hewayê bi kar tanîn ne ku wele ew qedehê hewayê îlacek bû wehî pê da ketiye ne ku wele îlacek bû Hezretê Cibraîl pê da ketiye Pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku emrê hin cemaetekê kir, nexweşîkî çermî bi wa re çêbû ku hatin herin destava hêştira bi kar bênin, ji ber ku di wê dema wa de ew destava yanî hêştire wesîlekî mutahhir bû ku mikrob dikuştin li gorî fihm û zanebûna wê civakê. Ne ku wehî pê daketibû, ne ku Hezretê Cibraîl pê daketibû evna nesekî muqeddes e. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji sehabîya re got ku xurme we diparêzin ji jehrê, ne ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi wehyê diaxivî, ne ku ewna emrek bû Hezretê Cibraîl ji cem Xwedê Teala li ser Pêxemberê me eleyhî selatû weselam daketibû û Pêxember ew şîret li me kir. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku behsa van çend nimûnê îlacata kir wek derman, Pêxember eleyhî selatû weselam ji zanebûna civaka xwe diaxivî, ji wê zanebûn û wê textoriya ku di dema Pêxember de eleyhî selatû weselam de hebû, ne Pêxember eleyhî selatû weselam bi wehyê diaxivî ji wan mesele. Pêxember eleyhî selatû weselam meyze bikin. Çawa di hedîsa sehîh de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Xwe derman bikin bi şîrê çêleka, ez hêvîdar im ku Xwedê Teala şîfaê bixiyê de ji ber ku ji dara dixwe. Meyze bikin hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Tedawew bi elbanîl beqer fe înnî ercû en yec'alallahu fîha şîfa fe înneha te'kulu mineşşecer. Meyze bikin Pêxember eleyhî selatû weselam ji mêjiyê xwe wek însan diaxivê, ji tecruba ku di civakê de ye dibê ez hêvîdar im ku Xwedê Teala şîfaê bixiyê de ji ber ku çêlek jî ew jî dara dixwin. Dibê ku Pêxember eleyhî selatû weselam Qiyasa wê kiribê li ser mêşa hingiv. Çawa hingiv şîfa tê de ye ji ber ku mêşa hingiv ji gulad yanî texziye dibê, dibê ku Pêxember eleyhi selatu weselam bi vî rengî hukum kiribê. Tev li ku hedîth wadih e ku di dê diyar. diyarkirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam ne bi wehyê diaxivê, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê ez hêvîdar im. Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi wehyê biaxivê, Pêxember eleyhî selatû weselam wê ji we re bêjê ev emrê Xwedê Teala ye şîfa a we tê de ye. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam gelekî wadih, Pêxember eleyhî selatû weselam gelekî zelal ji me re dibêje dibê ez hêvîdar im ku Xwedê Teala şîfayê bixiyê de. Di hedîsekî dî de Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Pêxember eleyhî selatû weselam ji bo xatirê ku hûn bizanibin Pêxember eleyhî selatû weselam kurê civaka xwe bû. Di meselê textoriyê de Pêxember eleyhî selatû weselam bi ilm û zanebûna ku di nav civaka wî de hebû. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa min got ew hedîsa sehîh e, Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, În kâne fî şey'in min edwiyetikum xeyr. Meyze bikin li vê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam vî damîrê hat zimanê erebî de edwiyetikum, Pêxember eleyhî selatû weselam vî damîrê hana aid nake li ser wehyê, yanî derman, Nisbeta wêna naavêje li ser wehyê, li ser Cibraîl, li ser Quranê. Pêxember eleyhî selatû weselam nisbeta derman bal civakê dike, dibê ji van dermanê we, Inne in kane fî şey'in min edwiyetikum xeyr. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje eger başiyek ji van dermanê we, Ne dermanê Xwedê, ne dermanê ku wehî pê da ketiye, van dermanê we, ew ê ku civaka we, ku zanebûna we, aqilê we gihayê de, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Fefî şirtetî mihcem, yanî ew qedehê ku hewayê bi kar tênin, yan şurbetî esel, yan jî xwarina hingiv, yan ledxetin binarin tuwafiqu da'a, yan jî mirov ku bi agir kewiyê bike. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam. Îşaret dike ku ev dermanê hane ne dermanê wehyê ne, ev dermanê we ne, dermanê civaka we ne. Eger li bîra we bê berî çend xeleke me hedîsekî dî anî ziman. Ew jî hedîsa sehîh e ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Leqed hememtu en enha anil xîle. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin di meselê textoriyê de Pêxember eleyhî selatû weselam ne bi wehyê diaxivî. Pêxember eleyhî selatû weselam wek rêberê civaka xwe bû, meyze dikir li civaka xwe, li derdora xwe ka çi munasibê civaka wî ye. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Leqed hememtu en enha anil xîle, dibê min nêt kir, kete dilê min de Ku ez men'a we bikim ji xîletê. Xîlet ew e ku mirov herê cem pîreka xwe razê yanî ew elaqeta cinsî, ew elaqeta zewcî û pîrek bi hamîle bê yan jî pîrek bi şîr bê. Fe li gorî mêjiyê ereba, li gorî zanebûna ereba eger zilamek herê cem pîreka xwe razê, pîreka wîna hamîle bê yan pîreka wîna zarokek ser destê wê bê bi şîr bê, zan dikirin ereba, Digo ew tovê go ji zilam yan jî ew ava go zarok jê çêdibin, dibi digotin digo heye tesîr li zarokê bê kirin zarok nexweşî pê re çêbin zarok ne tundurist bê yanî. Fe pêxember eleyhî selatû weselam dibê min nêt kiribû go ez jî men'a we bikim ez bêjim wa ev tiştê hana rast e xwe men'a xwe ji pîrekê xwe bikin ji ber go wê tesîrê li zarokê we kirê. Fe pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê Min meyze kir di Rûm û Farisa de, cemaetên nîzîkî me li cîranê me, min di nav qewmê Rûma de meyze kir, min di nav qewmê Farisa de meyze kir, fe min dît ku te'dê li wana nakê, fe îşê xwe berdewam bikin, herine cem pîrekê xwe û ne di wê tirsê de bin, fe meyze bikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam di di ji aqilê xwe diaxivê, ji wê zanebûna ku di nav destî wî de diaxivê, ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, Ji bo xatirê ku hûn bizanibin eva ku di nav xelkê de tê belakirin et-tibb-i nebewî, ev textoriya pêxemberatî ne textorîke wehy e, ne ew wehya ku li ser Xwedê Xwedê Teala li ser pêxemberê xwe Muhammed eleyhî selatû weselam daxistiye. Pêxember eleyhî selatû weselam eger hedîs sehîh be ji ber ku gelek ji wan hedîsên deîf in, ewa ku sabit bûne li ser zimanê pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji beşeriyeta xwe diaxivî, ji wê zanebûn û ilma ku di nav destî wî de diaxivî, ne ku wela hîcame sirrekî muqeddesî îlahî tê de ye. Îro dinya pêş ketiye, xelk getiye merhelekê de ku dermanên gelekî bi qewet, tebeqmihwerî, renîn mexnatîzî, îro xelk dila diçênê. Em hê bêjne xelkê ku wela Yanî hîcame ew pêşketina ku wehyî da ketiye. Em hîlê li xelkê dikin, em xelkê dixapênin demê ku em bi vî rengî ji xelkê re bidine diyarkirin. Pêxember eleyhî selatû weselam mirovek bû di beşeriyeta xwe de, di meselê textoriyê de, Pêxember eleyhî selatû weselam, Bi wê zanebûna ku li civaka wî bû diaxivî. Hedîsa sehîh e ku Îmamê Malik rîwayet dike. Dibê zilamek serzemenê Pêxember eleyhî selatû weselam laşê wî na birîn bû. Dibê ew birîna wî jî îltîhab girtiye, ew xwîn îltîhab girtiye. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam li civatê ye, li cem wî zilamî ye, du kes hatin ku wî îlac bikin. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re dibêjê, dibê yek ji we textor e. Yanî yek ji wan hûn textoriyê fêm dikin û yek ji we textor e. Fe ji pêxember sual dikin dibê ya Resûlê Xwedê ma tu jî guhdariya textor dikî? Fe pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê ew Xwedayê ku nexweşî daxistiye ha ew Xwedayê ê ku derman jî daxistiye. Di rîwayeteke dî de ku pêxember eleyhî selatû weselam derbas bûye cem sehabîkî ku nexweş e, dîtiye ku gelekî ku nexweş e, pêxember eleyhî selatû weselam gotiye bakne textor. Eger wehy di textoriyê de hebe, eger meselên tenduristiyê de, meselên dermana de wehy bê, Pêxember eleyhî selatû weselam wê mualeca wî yê sehabî kiribe û gotibe ha ev dermanê te ye, wehy wilo daketiye, Cibrîl wilo ji min re gotiye ev dermanê te ye, bismillah û rabe ser xwe. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye herin bakne textor. Fe sehabî jê sual dikin, dibê ya Resûlê Xwedê ma em bakne textor, fayde textora de heye? Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ew Xwedayê ku der derd daxistiye, nexweşî daxistiye, he ew Xwedayê ku derman jî daxistiye. Bi gelek hesanî, xwişk û birayên hêja, ew ehadîthên ku ser zimanê pêxember hatine, ku pêxember eleyhî selatû weselam behsa hin dermana dike, ne esrar ne muqeddes in, ne melaîket pê daketine, ne derman ne semawî ne. Pêxember eleyhî selatû weselam bi gelek hesanî, bi gelek rehetî, ku pêxember eleyhî selatû weselam ji kurê civaka xwe bû, Di ilm û zanebûna ku di civaka wî de hebû, eger îro Pêxember eleyhî selatû weselam hazir be, wê emrê sehabîya kiribe ku herin tibb û zanebûnê li camîatê Harvard bixwênin, ne herin kitêba Tibba Nebewî ya Îmamê Suyûtî û Zehebî bixwênin. Eger îro Pêxember eleyhî selatû weselam. Hazir be wê emrê El-Harîth ibn Kilda kiribe ku herê camîatê Cambridge, ilm û tibb û li Oxfordê bixwênê, ne herê wela li cem eşîrek û qebîlekê zanabûnê bixwênê. Îro ku Pêxember eleyhî selatû weselam ha di vê dema koronayê de Pêxember eleyhî selatû weselam sax be wê emrê we kiribe ku win îltîzamê bikin bi wan şîretên ku Ji Munezema Siha Alemî derdikeve, Pêxember eleyhî selatû weselam wê emrê Beytumalil Muslimîn kiribe ku nîvê wan pera bêne serfkirin ser tibb û zanebûn û ilm, ji ber ku mesela tibbê ne mesela wehyê ye, ne melaîket pê daketine, Emrekî di civata pêxember de bû eleyhî selatû weselam, pêxember bi zanebûn û ilmê civaka xwe diaxivî. Heta sibe jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.